بناخەی باوەڕ بە خۆبوون و ژیانی سەربەرزانە بە زمانی دایکی دادنێرێ. من بە کوردی دەتوانم سەربەرز بژیم. Di dîplomasiyê de her siyasetvanek bi zimanê xwe bergirî li berjivendiyên neteweyê xwe dike. Dîplomasiya bê zimanê Kurdî nikare çi destkeftekê ji bo Kurdistanê biafirîne. Eger kitaw hevlgerdان bikim, rastewrast li ziwanê li xarîcê û kemê Kurdî, tuan qutabxaneyê Kurdî dewlemen û awedan bikim. سینەما وەسیلە و ئامرازێوە سیاسی و زوانین. نەتەوێ دنیای ji arona kelek çenê girtin raw qazandî şarê. Êmê hiç mişom xawen û sînemayê wê ma bîme bi Kurdî. هۆمای هەر نەتەوەی de bi ziwana ay netewê qisey kena. Ez bi Kurdî hۆmayê xwe re wazina û duayan kena. Kurdî gebdayên û qisekirdin merc azadî xak û serçemel sirûşt Kurdistan e. Min westûnê sû du matrek aylelim zûn û Kurdî nîşane me. Zanîna zimanê dayîkê hêzûşiyanên berxwedanê xwe dike. Ez bi peyvên resin bi zimanê Kurdî xwe bihêz dikim.